Hûn bi xêr hatin ser axa kral û kralîçeyan. Kralîçe Basî Bas diçe serdareke romantîk a dergistiyê xwe yê nû Kral Cigerpola. Ta ho! Ma ji bo çi ez rabim van tiştan veşêrim? Tu diçî darê min davê çopê û dibîne fire bike. Ger em ê bi hev re bijîn, divê tu li hemberî min kubar bî. Hey majeste, çaya kralîçe Basîbas amade ye. Ha! Ma qet tu fêde nakî ningê xwe datînî ser masê? Mişterê gotibû ningê xwe rake. Rihê min ji kulîlkan diçe, pişta min a reben ax. Pişta min bêtir dişibe vê. Ez bi serê te dikim ku tiştên tu dixwazî ji min bipirsî hene. Ew niha li ku ye? Vê bide qiralîçe Vasî Vasî ji bo vexwe. Wexta ew vêya vexwe wê nazik bibe. Ka ez ê çawa ji bin vê qenciya te Ne hewce derkevim? ye, hesabekî min û wê ya biçûk heye. Çaya te amade ye? Dinya pir sar e. Aşta vê vexwe. Wê te germ bike. Derhal silahê xwe kîşe bavêje jêr. Zû bike. Tamam Glîsora min. Li gorî tê gotin Kral Cegerpola bûye serpîrekekî derehan. Gelo wê di demeke nêz de bizewice lewma wiha ditirse. Kralçeya Delal Basîbaz, te Kral Cegerpola kiriye ciwanmêrek. Ez dikarim wî carekî maçî bikim. Teqez nabe. Ka biner, rûyê Cegerpola bûye wek qeşûfê. Hey ez tavilê tiştekî naxwim heya çend deqa ez ê ji birçîna bimirim û herim. Ez dizanim ku te çekên xwe gişî avêtiye Kral Cegerpola, tu ji ber vê poşman î. Niha tê çi bikî? Na, ez pir bextewar im. Qiralîçe Basîbas matematîkê nîşanî min dide. Du caran yek dike di do, du caran di do çar. Dike şeş, min digot qey dike heft. Ka bêdeng bin, li min guhdarî bikin. Kulîska min a nîşaneyê li ku ye? Min bihîst ku Qral Cegerpola ji mêraniyê ketiye. Min jî got hela ez bi çavê xwe bibînim. Ji ber ku te heqê wî qeşmerî da, aferîm ji te re. Niha kulîska min a nîşaniyê bide min. Tu jî di ser xwe de çûyî ha. Ez ne kûçikê te me, tamam? Ax, tu min dêşînî. Ji xolê bê te çi kir? Te kulîska min a xweşik lewitand wehşê Xwedê. Tamam, ger tu wisa difikirî here ji xwe re mêrekî din bibîne. Te got çi? Zû vegere! Ma dengê min nayê te. Kral Cegerpola tu carî naguhere. Lê ji kesî re nebêjin ha. Yum yums puffed up and grossly fat One day he's sure to go splat Always take your hat off the chair Or he'll squash it into thin air Oh.